Rawêjkarê Almanya Olaf Scholz nerîna welatê xwe derbirî li dor pêwîstiya parastina hin nehêniyên cezayên pêşbîn wek fişar da ku Rûsya girjiyên li dor Ukraynayê kêm bike. Scholz di axaftina xwe de ya piştî kombûna li gel Serokê Amerîka Joe Biden de li Koşka Spî got, Hevalbendên Rojavayî bi temamî amade ne ji bo cezayên pêwîst eger dijminahiyeke leşkeriya Rûsyayê li dijî Ukraynayê bibe. Serokê Fransa Emmanuel Macron li wî jî ji aliyê xwe ve pesna hevtayê xwe yê Ukrayna Vladimir Zelensky da li dor sebr û kontrolkirina xwe li beramber belavbûna hêzên Rûsî li ser sînorê Ukraynayê. Macron piştî çend demjimêran li ji kombûna li gel Serokê Rûsyayê Vladimir Putin axivî û got pêwîst e ku Ewropî hin rê û alavan bibînin ji bo karkirina li gel Rûsyayê da ku siberojeke hevbeş bi hev re ava bikin. Ji bo şîrovekirina vê mijarê niha bi riya Skype ji Fransayê parêzer Emran Mensûr bi me re ye. Dem baş mamoste Emran, Emmanuel Macron di kombûna xwe ya li gel Vladimir Putin de çi qezenc kir li gor xwendina we? Belê, lê roj baş hûn û temaşevanê hûn ê hêja. Emmanuel Macron bi rastî yanî gavekî gelekî girîng kir ana yanî bê şaşbûna hanikê ew bê çavreşî belkî di nav hev de di nav Ukrayna de û di nav Mosko di rajeyê lê bi rastî ti wilo yanî bendorek mezin tune ji Ewropiya re ana îro ro bendora mezin bi gişa Amerîkayê ji ber lo Yanî Botîn jî û kesê ku dirû tên giş dixwazin çavê wan li Amerîkayê li Washington wê çi biryarê derxe. Mosko dixwaze timî Ukrayna vegere bin baskê wê, vegere bin destê wê na lê ev kar nabe. Serok Macron berî du deqa jî dîsa got weke hêvî heye ev şer negê dawî şerê eskerî çênebe. Em zanin ji 2014 û 2015 şer bûn. Hinek erdê Ukrayna dîsa çûbû ji Rûsya re, Ewropiya wê çaxê bêdeng bûn. Yanî em karin bên eskeriyên bêdeng bûn. Em bendî ana bê wê çê bibe di nav civata gel Almanyayê çê bibe. Îro ana bê Belê kek Emran yanî berî çend kêlîkan jî wek te jî behsa wê yekê kir. Macron behsa wê yekê kir ku ew ê li gel Almanya kar bikin ji bo kontrolkirina rewşê. Yanî çima di vê derbarê de çima Almanya, çima negot Amerîka li gor xwendina te? Elmanya ji bo mesela Gazeyê ye, yanî ev xeta Gazeyê a ku di nav di nav Rûsya de û di nav Elmanya de çêdibe wê milyarê pera kontrol dike bi rastî îqtîsada û ekonomîka a Rûsa. Heger ev xet bigihê serî Rûs wê gelekî ji aliyê ekonomî wê gelekî jêr baş be. Heger negihê serî wê xerabûnek reş pir mezin li Mosko çêbibe. Ji ber lo ev kaxetek di destê Ewropiya de ye ku presê bikin. Û destê Almana dê giprêsê bikin li ser yanî li ser Mosko. Lê li vir jî wexta Serok Macron dibêje bi Almana re binesiqînim hepkî wilo di nav Ewropiya de xîlafatin hene bi rastî ne li cihê xwe ne. Ewropî gişt ne ji alîkî de bi aliyê êvê neh taban em Ewropiya Şerqiyê dibêjin ne gelekî wilo dest dest bi yek in. Mosko li ser vê kaxetê dilîze Dixwaze gi vê kaxetê bi rê bîne ku Ewropiya hevkî ji hev xe. Ji ber ku biryara Ewropiya weke statû gidanîne ji xwe re, divê biryara wan a gişa yek bi yanî çênabi yek bê na û ev biryar here serî. Divê giş yek bin û pir in 27 dewlet. Belê ev xal zelal bû keke Emran. Yanî em eger bidin ber çavan ku em bêjin helwesta Endamên NATOyê ji alîkî de hinekî tund e li beramber Rûsya dibêjin ew ê bêjin cezayên herî tund wek li doh li ewa em bêjin konferansa rojnamevaniya Serokê Amerîka Joe Biden û Scholza diyar bû tu dibêjî em bibêjin Macron dixwaze navberiyekê çêke yan jî ew ew aliyê nermerê di vê mijarê de bi Rûsya re bike û çiqas dikare bi ser keve eger vê yekê bike? Yanî Macron îro dora xwe lêze. Hûn zanin pê serê mehê de Macron bûyî serokê a Îttîhad Ewropî jî de û Macron li bê piştî di sê meha de întîxabatî wî hene û nefsa jî jî yanî gelek berjewendiyê ê Frensa hene jî li aliyê Ukranya. Ev kar giş dibe Macron dixwaze rolekê bilîze yek ji heme aliya de. Lê wexta çûna wî ne ana îro ro dire wexta ku dire Mosko ya vedigere Ukranya ya tê Almanya Ne bes rolekê weke serokekî Frensî dilîze, ew xwe rolekê dilîze weke sereke ji Ewropa gişî re. Ji ber lo. Îro biryara a Frensa û Almanya wexta bigên hev wê biryara Ewropiya bi giştî be ne bes a Frensa tenê be yanî. Kek Emran yanî em bibêjin Frensa li awayê leşkerî de niha em dizanin doh dîsa Brîtanya hêzeke zêdetir şande Polandayê li hêzên NATOyê li wê derê kom dibin. Rola Fransa di vê derbarê de çi ye? Ji awayê leşkerî de hêzên xwe amade dike lê tenê ser asta dîplomasî kar dike Fransa. Heta ana, heta vê deqa em tê de, zanê yanî umûrê wan tên guhertin niha deqe bi deqe. Fransa ti hazirî nekirî, Bolenda tenê hazirî kiriye. Berî nîv saetê got me hazirî kiriye milyon penaber bên cem me heger şerek çêbibe. Ji aliyê dijî de kesekî ji ji Ukrayna re çek neşandine. Û heta Elmanya refiz kir jî çeka jê re bişîne ji bo yanî wek dibêje agir bêtir ger nebe lê Brîtanya ji wer şandin û çekê ji war şandin çekin besît in bi rastî çekin yanî ê parastinê ne ê gi hicûm bikin ya gi şerek mezin çêbibe. Ewropî ji vî alî di xweşik zanin heger şerek çêbibe wê ne Ewropa têkeve wê NATO giş têkeveyê gi NATO têkeve wê Tirkî jî têkeveyê berjewendiyê Tirkî xurt in gelekî bi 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 Rûsya re yanî wê xilelek pir mezin çêbibe ji aliyê şer jî de. Heta ana Ewropî kar dikin gi vî şerî rawestînin û ev şer çêne bi negê eskerî yanî. Baş e, em dizanin ku em bibêjin Serok Macron wê hîn jî kombûnan çêke piştî kombûna bi Putin re Zelenskiy îro wê renge di demê di rojên pêş de hîn jî kombûnan di vê derbarê de çêke lê tiştê balkêş ew bû ku kombûna wî ye li gel Putin doh gelekî dirêj bû hineka behsa wê yekê dikir ku 5 demjimêran dirêj kir yanî dirêjbûna vê yekê dihat di çarçoweya hewldana Fransayê de ku Rûsya em bibêjin qanî bike ku hêzên xwe vekişîne yan tiştên din berfireh hebûn Te çi agahî di vê derbarê de hene? Ne bes Macron naxwaze bes Rûsya vekeşe ji aliyê Ukrayna de. Fransa dixwaze nerînek Ewropiya bigîne Moskow ge ev ji heqê me ye ge dewlet têkevin Îtîhad Ewropî de ge NATO xwe lê yanî silahê xwe lê deyne. Rûs ji vî alî gelkî aciz in. Rûs dixwazin timî weke ana wek Belarûsya wexta şerê çêbû ge Belarûsya ge derkeve ji bin siya em dikarin bêjin a Moskow. Lê me Vladimir Putin cî di yanî di de yanî derbas bû û serokê Belarûsya hişt yanî. Fransa dixwaze ji alîkî di jî bêje bê ez li vir weke Ewropiya em ê bêtir xwe fire bikin ji ber lo Berê civata xala te zelal bû zewalî birînê dikim. Parêzer Emra Mensûr tê ji Fransayê me re bûyî gelek spas ji bo dema te.